Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min wekî dibe înşaellah bi îdnê Xwedê Rebbil Alemîn eydê we mubarekî be bi taa ve teqerrub ilallah ekser. Yanî înşaellah her eydek were her minasebatek dînî û îslamî were dimni şer'e taban înşaellah bikûn vê fetra hat hîn em Ji Xwedê Rebbil Alemîn nêzîk bibin, bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Yanî her nefesek û her deqok û her saetek em ji Xwedê Rebbil Alemîn nêzîk bin înşallah bi taa û bil emel salih. Allahümme amîn. Feîdê wan borekî be, Xwedê ji we rozî be, min got vê meqte'ê fîdyo ez ji we re çêkim, ji we re doxînim. Hano hezkirin ji min re, ji we re, ji mutabiînê xwe re. Û ekîd pir hene ji wa meselen ji mêj dengê tekbîrê îdê nekirin. Ê min meselen win bi xwe zanin Seî ez şêxekî kûklim elhemdulillah Rebbil alemîn û coqê min Îzzidîn Ebû Hemra novî xwe ewlîyoyekî ji ewlîyoyê Xwedê teqrîben 750 sal rehmetî bîye. Allah yirda anno inşaallah. Bes welakin bî nefsil weqt elhemdulillah min şerîa xwendî 35 sal ez şêxluqîya dikim yanî emrê min naka çel pênc salî me ji dehe salî de ez şêxluqîya dikim elhemdulillah ji dehe salî hîn ber dehe salî bîm ez çûçik bîm şeş heft salî bîm ez diçûm camîyê bi kalkê min re rehmetî Şêx Ehmed hew jî xocê camîyê Şêx Faris Li Heleb do û camiyê Şêx Faris gênde girt Xwedê rehmê xwe lê ke. Teban yanî gênde se'y kir û para kom kir heta camiyê girt. Tê bîrê min ez çûçik bîm, min jî min vê re har dikir îçî camiyê do wextê digirtin. Min kevir çe dikir derva axê û der min vê re har dikir. Ez çûçik bîm vê çana şeş heft salî bîm. Erê wela subhanallah û min li mê dikir çûçiki do. Welakin ez bîm dehe salî min dest Pê girt û mezbût yanî. Paşê me xwend elhemdulîllah Rebbil alemîn û em ketin bi umûrê dîn. Heta vê deqê ê wan Şêx Hesen dibînin elhemdulîllah. Emrê min çel pênc salî me ji şeş heft salî vê îşî dom elhemdulîllah. Yanî ilim min derbas kir ne innîrokê û ne dirû ne heftokê mesele solê ye. We zanî çi bû. Xwedê ji we razî be. Fe ê min min xoceliqa Aşkê xerbî min kir salê nû didiya teqrîben heft meh e. Vê çano ez dew şeş salî bîm ez ketî bîm dew heft salî. Yanî herin bifikirin çiqa ez çûçik bîm. Dew şeş salî bî teqrîben ketim dew heft salî ez çûm aşkê xerbî heft meh e min xoceliqi kir. Ez 93 1993 ez çûm Reco. Min xoceliqi wê do kir ji 93 heta 96 a duwî ro ez çûm eskeri. Ez wê do zewicîm Mi'izziddîn min bir teqrîben ez dew heyşt salî bîm. Ez çûm Reco ji 93 heta 96 a min xoceliqi min wê do kir. Du wê ra min çû çotê ziyaretê, ez çûm Çûlaqa, pir çûm gundo, ez çûm Xezûyê. Yanî ku derê jî wela no tê bîrê min pir gundo heye elhemdulillah rebbil alemîn. Îşte her îdê meselen me tekbîr dikir ser îzoa û dinê û alemê gî dengê tekbîro divîstin milet kêf dikirin zanîn înnî îdê me meselen li mê îdê me dikir min xutbe me dido milet lê dixistin diçûn meselen tirbê xwe ziyaret dikirin Diçûn fothok dixwendin, meselen tiştekî belo dikirin. Êl Ewropayê meselen û êl viderê ne konê herê ne warê Hesbînallah we nî'mel wekîl. Bes mero tiştekî heye mero konê jê re bike. Înî wan konê jê re dua bikin meselen dê ku te rehmetî biyê, bovkî te, birokî te, meyrî te kî bê wan konê jê re dua bikin. Wan konê jê re meselen înî rehmet wan jê re bişînin, wan sedeqa jê re bikin. Îla xêr zalik Xwedê Rebbil Alemîn ê qebûl ke înşallah fe Xwedê rehmê xwe lê ke û mirê me û ê we jî û ê ummeta Muhammed gî sallallahu aleyh we sellem Allahümme amîn ya Reb. Fe hevo hediyek çûçik ji min ro ji we ro tekbîrê îdê noko ekê ji we ro bikim hemo îşê deqokê du deqa manê hed we bîrê tekbîrê îdê we kir winî fîdyo min vêxînin winî ji xwe ro gulênin Xwedê ji we ro zî bê. Allahumma amîn. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber Velillahil hamd Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber Velillahil hamd Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber Velillahil hamd Allahu Ekber kebîra Velhamdülillahi kethîra Ve subhanallahi ve bihamdihi bukreten ve asîla La ilahe illallah vahdeh Sadaqa va'deh Ve nasara abdeh Ve a'azze cundeh Ve hezemel ahzabe vahdeh La şey'e qablehu ve la şey'e ba'deh La ilahe illallah Muhlisine lehu'd-dîne ve lev kerihel kafirûn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala ashabi seyyidina Muhammed ve ala etba'i seyyidina Muhammed ve ala ezvaci seyyidina Muhammed ve ala ansari seyyidina Muhammed ve sellim teslimen kethira. Rabbi iğfir li ve li valideyye Rabbi irhamhuma kema rabbayani sagira. La ilahe illallah Seyyidina Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Xwedê Rabbil Alemîn qebûl ke inşaallah. Bilo vê tiştî warê bîrê we çû wextê em li gundo bîn, li mentiqê xwe bîn, em li Sûriyê bîn, wextê me xew nedikir, ala kullin hîvorî me xew nedikir, me zonî innî sibo îdê me diçû comiyê xwe, me te mesela me ozon dido, me limê sibê dikir, paşê me tekbîrê xwe dikişand, wekî nokno çû min tekbîr kişand, paşê min rûdinişt, min ders hewl dido, dîso me tekbîr dişand, heta mesela me dikişand, tekbîr me dikişand, heta rû derdiket, rû derdiket nîv saet şûndo, me limê îdê me dikir, dîso me tekbîr dikir, paşê min xutbe min dido, xutbê îdê, paşê du wî ro me tekbîr dikir. Li camiyê de ro dibîn mesela pere kom dikirin didan şêx meselen îdê gênde, du wî ro milet derdiketin diçûn meselen mirinê xwe ziyoret dikirin ê îdê çûçik. Meselen îdê mezin bî me limê dikir me xelos dikir diçûn meselen ser miriyo ziyoret dikirin diftilîn mal qurbanê xwe dikirin ro dibîn meselen her kes meselen nesîb her kesî nesîbê xwe hebî didan meselen qurbanê xwe dikirin û şer jê dikirin û belo dikirin nov meyrê xwe û cîranê xwe û ehbabê xwe îla xêr zelik. Min hedîs hewl dido ser meselê qurban û meselen wekê çû belo bikin, çi bikin, çi nekin îla xêr zelik. Fe subhanallah wekî dibên rû derê derbas dibe emrê însên derê Xwedê me warê rehmê we jî û ummeta Muhammed gî sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme emîn. Wedî me çû mesela me hevdi ziyaret dikir, me diçû cem xwedanê xwe, dê ku min rehmetî bofkî min brokî bin, berê rehmetî bi gî bi hev re bîn. Me diçû mesela me wana ziyaret dikir, ez dîsa dihatim gund, dê ku min rehmetî û brokî min, xakê min gî bi giştiko dihatin cem min, erê wella subhanallah wana rûnî xweş me derbas dikir. Subhanallah sekin xîlalê lehza însan dimirê gî şûnî xwe dêlê û derê fe Xwedê ma werê rehmê we jî û ummeto Muhammed gî sallallahu teala aleyh we sellem Xwedê rûjê we qebûl kê û emelê we ê rûjê girt Xwedê qebûl kê înşallah û ê negirt Xwedê bi qismet kê înşallah û emelê me qebûl kê û zikirê me înşallah û limê me İnnehu erhamer rahimîn Allahümme amîn ya Rab amîn ya Rab amîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammed velhamdülillahi rabbil alemîn vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.